Qaçaxcî. Dîsa ez ê ji we re behsa qaçaxciyan bikim. Qaçaxcî min gelek caran gotiye, gelek riyên wan yên cuda hene. Sozê didin xelkê ku ew ê wan derbasî Ewropa bikin. Hinekan derbas dikin, hinekan soz didin wan lê nikarin derbas bikin. Gelek riyên wan hene, hemû rê jî metirsîdar in. Yek ji wan riyan Cezayir e. Grûpeke qaçaxciyan li Cezayirê dimîne, xelkê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi riya deryayê berê wan dide Ewropa. Gelek caran koçber di nîvê rê de dimînin, gelek vedigerin, gelek jî di avê de dixeniqin. Pirraniya wan Kurdên me ne, pirraniya wan jî ji Kobanê bûn. Niha ew grûpa ku li Cezayirê karê qaçaxcîtiyê dikir ji aliyê hêzên emnî yên Cezayirî ve hatiye girtin. Henan Qadir xwe çalakvanek e, ji nêzîk ve dizanê qaçaxcî çi dikin, çi nakin û çi kirine. Ji Belcîka ji bajarê Bruksel li gel min e. Kek Henan tu bi xêr hatî. Kî ne yên ev qaçaxciyên ku li Cezayirê hatine girtin? Tu sax bî êvara baş te re û ji temaşevanê Rûdawê re. Ev ê hatine girtin em bêjin va şebekake navdewletî ye. Jê kes ne taybet xelkê Sûriyê dimînin. Du grûp hene, grûpek bi erebê Sûriyê ve dimîne û grûpek jî bi xelkê Rojava ve dimîne. Du kes ê wan e sereke ne û kesne çûk jî bi wan re dişixulin. Kesê bi wan re dişixulin ev şeş hîvne bê hatine girtine. Û kesê kesê wan e mezin jî yek tê naskirin bi navê Yasir Besrawî ew nozdî meha dehan li bajarê Seîdê hate girtin. Aha. Erê û kesê ereb jî ew jî 20 roj bûne li Îspanya hatî girtine. Aha. Vana xelk çawa derbas dikirin yanî? Yanî çi şêweyî xelk ji Cezayirê derbasî aliyê din dikirin? Evana derbaskirin bi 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 şiklekî gelkî xerab e. Em bêjin belem hene, belem neçûk in yanî şixulek ku tu kîlometrekî dakevî avê ne mezin e, xelk lê dikirin, soz didan, digotin ku em bêjin belem ne mezin in ya tişt ne wergan e lê ne werga bû. Xelk diket têkê. Qedexe bû ku em bibêjin vay ew em bêjin vay cîlê parastinê ku bifetisin li xwe kin. Êlek. Çima qedexe bû meselen bi kêmanî ew êlek 9 saetan xelkê di nava avê de dihêle di nava deryayê de ser dihêle yanî nahêle ku bikeve Ji ber çima? Ber ew belemana pir çûk in ev ê em bêjin şambiriyên in pir çûk in ji ber ku piriyan têxinê de. Aha. Ji ber ku piriya têxinê de bo wan hanî rîsk dikirin diçûn î giştî giştî î ku fetisya jî ew kîsa xwe çû bi gorî yanî ku şorê wan be. Baş e, bazara qaçaxciyan bi koçberekî re çiqas bû? Yanî bi çiqasî pê re bazar dikir? Destpêkê de ji 2000 û em bibêjin 21an de 5000 dolar bû. Derbasî ku bike? Der kek Henan. Wî kes koçberekî derbasî ku derê bike? Yani bi 5000 dolar ji ku heta ku? 5000 dolar ji bajarekî li ser deryaya nêvî xwe Wehran el Cezayir e derbasî Îspanya bike. Elmîrya yan ew bajarê kêlekê Elmîrya li Îspanya. Bi 5000 dolar. Baş e ev 5000 dolar kaş dida wî yan jî li cem kesekî din dihişt? Ew berê 5000 dolar bû vê talê gihîşte neh 10000 dolar. Ha ji Wehran hetanî İspanya. Heyanî İspanya 10000 dolar ew perana em bibêjin ji va grûpan gişkî ciyê wana em bêjin ê xelkê Rojava em bêl Kobanê bû. Ciyê xwe li Kobanê hene va mekatibê ku peran pere darê derve vedigere wana bi wan re kar dikir. Li wir dadihanîn, piştî ku vana bi kîse xwe derbas dibûn digihîştine Libnanê, Libnanê Lîbya, Lîbya derbasî Cezayir dibûn û va jî yanîn şebekake navdewletî ye û bi destî hikûmet ne tê karkirin ne ku bêjin bi tenê ne. Va bercewendiya ke ku yanîn em bêjin polîsê navdewletî kar tîne bi penaberan. Baş e ew kes e meselen hinek kes xeniqîn me dît. Yên ku pere dabin û xeniqîn. Ew qaçaxcî pere li malbatên wan vedigerînin yan venagerînin? Ew di vir de du tişt hene. Qaçaxciyan. Belkî ê ku xenikan xwedê wan bara derket ji 2022 diyan da pir caran qaçaxciyan ku cenazeyê wan dernaketin digot zarê wê girtîne. Piştî demeke dirêj qaçaxcî ku bêli bû bi zorêyan û bi ewan pere vegerandin. Qaçaxcî ku ney bêli bû jî ew pera naçûn. Belê gelek spas Henan Qadir ku ji nêzîk ve dizane rewşa koçberan û qaçaxciyan çi ye ji Bruksel Belcîka mîvanê min bûyî. Spas êvar baş.